Li welatekî şêwekarek tabloyek amade kir da ku tevlî pêşengehekê bibe. Tabloya xwe pêşkêş kir û di bin de nîvisan. Êgo pirsgirêkek di vê tabloyê de bibîne, bila xêzeke sor lêde. Çi kesê got ber wê tabloyê de rawestiya xêza xwe lê danî. Hejmareke mezin ji xefsikên sor li wê tabloyê ket. Şêwekar pir bêmoral bû. Di roja duyem de di bin aynî tabloyê de nîvisand. Yêgo pirsgirêkek di vê tabloyê de bibîne, bila sererast bike. Lê mixabin ti kes nêzî wê tabloyê nebû, ne xêza xwe lê danî û ne jî sererast kir. Em ê jî li rastî gelek pirsgirêka werin. Lê di bernameya pîne de em ê bi hev re çareser bikin.